23 vê mehê Sûriyan bi giştî pê ve bihîst ku teqînek yan jî êrîşek li Dêra Mar Ilyas a Şamê pêk hat. Di encama wê de nêzîkî 30 kesî jiyana xwe ji dest da û 60 jî birîndar bûn. Komkujiyeke mezin di nava Xiristiyanan de çêbû. Di kêliya pêşî de hikûmeta Sûrî a veguhêz got ev êrîş ji hêla DAIŞ'ê ve pêk hatiye. Duh jî daxuyaniyek dan û gotin ev êrîşkar ji kampa Holê derketine û xwe gihandine hundirê Şamê û ev teqîn pêk anîne. Lê agahiyên taybet hatine bi destxistin bînerên hêja ku tu carî rastî nayê veşartin. Navenda lêkolîn.org raporeke istixbaratî belav kiriye. Dibêje nasnameya kesê êrîşkar Ozbekî ye, yanî ji Ozbekistanê ye bi eslê xwe û him jî endamê ewlehiya giştî ya girêdayî hikûmeta Sûriyê ava guhêz e. Piştî êrîşê berdevkê Wezareta Karê Hundir ya Hikûmeta Veguhêz a Sûriyê yekser daxuyanî da û ragihand ku ev êrîş ji aliyê DAIŞ'ê ve hatiye kirin. Her wiha dîa kirin ku ev çete ji kampa Holê derketiye û ev êrîş pêk anî. Lê derket holê ku ev daxuyanî ji bo serdegirtina rastiyê û veşartina sûcdaran bû. Hat ragihandin ev êrîş ji aliyê du endamên Heyet Tehrîr Şam ve hatiye kirin. Beriya êrîşê bi çend rojan li pêşiya dêrê wêneyên ku dirûşmeyên yên xaçperest civîna me bi demeke nêzîk de ye hatibûn daliqandin. Dîsa li ser gelek dîwarên kolanên Şamê hatibû nivîsandin me ji malên we dest pê kir, em ê dawî li jiyana we bînin li vê xakê cihê berazan tune ye hatibû nivîsandin. Lê li dijî van gefan li ser Xiristiyanan hêzên ewlehiyê tu hewldanek nekirin. Kesên ku êrîş pêk anîne endamê Heyet Tehrîr Şam e û navê wî Ziyad Enwer El Idlibî ye ku wekî Ebû El Bera tê naskirin. Ev çete bi eslê xwe jî Ozbek e. Hat diyarkirin ku ev terorîst bi fermana Wezîrê Karê Derve yê hikûmetê ango Es'ed Şêbanî tevdigeriya.